Ji bernameya Rojeva Mexmûrê dembaş guhdarvanên hêja, di vê xeleka bernameya xwe de em ê bi mêvanên xwe re têkildarî yekê gulanên Roja Karkerên Cîhanê binirxînin. Mêvanên me yê vê bernameyê Mamoste Mele Şîrîn Gabarî û Hevberdevka Navenda Ragihandina Mexmûrê Rojnamevan Jiyan Pîran li gel me ne hûn bi xêr hatin. Gelek sax bî, spas. Mamoste em ji we dest pê bikin. Yekê gulanên Roja Cîhanî ya Karkeran e. Em di serî de vê rojê li tevayî karkerên Kurdistanê û derveyê welat li her kesî pîroz dikin. Gelo çi girîngiya vê rojê ji bo gelê Kurd û taybet jî ji bo gelên Rojhilata Navîn heye? Belê beriya em derbasî mijara xwe bibin, Bi munasebeta vê bernameyê em silav û rêzê xwe ji bo tevayê girtiyê zêndana û hevalên me yê ku di tûnîrê şer de li ber xwe didin. Em vê rojê li va wa pîroz dikin û em hêvîdar in ku wê ev dem bibe dawiya zoriya û wê roj weke karkerên cîhanê çawa vê rojê karîne bêxin wasîla gihandina mafê xwe. Wê ev roj ji bo wa jî bibe wasîla gihandina mafê gelê Kurd. Dîsa silav û rêz ji bo wa teva. Ev roj encamê kedekî pir dirêj derketiye holê. Demê ku li Awustralya 1856 Dîsanê li Emerîkan şehadeta karkeran ji bo ma parastina mafê xwe hewldanekî pir mezin hatiye pêşxistin. Li va dera de êrîşî li ser karkera zêde bûn ji ber ku wê demê karker Li gor ojdana kesê kar dida karkera dihatin xebitandin, dem wext nedihate diyarkirin, mafê wa yê ku rojane distênin her yekî li gor ojdana zordarekî dihat dayîn. Beramberê vê hevgirtinekî ya ewa çêbûye karkera çêbû. Karîn li hemberê vê zordariyê serî bilind bikin. Ji xwe de me em dijin karker, karker tevayê kesê ku destê we de berhemên yan jî amûrên hilbirînê tinînin yan jî ew derfe destê we de tinînin. Li ser keda wa hinek kes hin hejmarek kêm Amûrên hilbirînê peyda dikin û didin xebitandin. Bi fiyetî gelî kêm di bin zordariyekî pir mezin de têne hêlan. Weke cîhanî, weke proleter tên binavkirin. Ev beşê proleter mirov dikarê wisa bêjî. Yanî hêzekî herî mezin ya cîhanê û yê ku ji gelî mafa bêpar in, heta niha jî bêpar in. Yanî bêpariyek yan jî zordariyek heta niha dewam dike. Belkî bi xwîna şehîdên karkera karîne mafekî bi dest bixwin herî kêm hejmara demjimêrê xwe weke 8 demjimêr bi nav yanî der derbixînin. Lê belê eva ne encama dawî ye, rastî jî ne encama dawî ye. Bi ji ber wê yekê vê ev roj weke roja hatina gel hev yan jî li hevhatina yekbûna karkera tê esas tê binavkirin. Yanî cejna hevgirtina karkera tê binavkirin. Eger karker vê rojê de newê gel hevdu, eger quwetê xwe nekîne li hemberî kaptalîzmê, sîstema kaptalîst hêza xwe nekîne li hember dernekevin, ji xwe ti wateya pîrozkirina vê cejnê jî yan jî vê rojê jî tune ye. Ji ber wê yekê mirov dikare bêje çi? Dikare bêje ji bo em bikaribin wateya vê rojê bidinê, Divê em bikaribin weke karker hemî parzemînê cîhanê de quweta xwe bêxin yek. Her çiqas mesele bi keda yan jî bi berxwedana lehengên ku xwîna xwe di vêrgê de dane li gelek welata weke rojên cejnê tê pîrozkirin jî lê hê li gelî welatên Dîkta ev roj qedexe ye. Hê vê rojê nas nakin, hê vî mafî nabînin. Mesele tu lê binêrî li gorî min Kurd weke Kurd hema hema li her çar parçeyê Kurdistanê di vê di bin vê janê de ne. Yanî wek karker e ji ber ku li cihekî jî. Ew taybetmendiya karkeriyê li ser wan nerabûye. Weke karker weke karkerê ne weke karkerê mafgirtî weke karkerê têne perçiqandin, wek karkerên mafê wan nehatî dayîn têne xebitandin. Ji ber wê yekê ev roj gelî giring e. Yanî ji bo çi giring e? Ji bo bibe destpêka berxwedanê giring e. Ji bo di vê rojê de karker bên gel hevdu û mafê li ser zordariya li ser va tê tê kirin pêşî lê bigirin yan jî bêmafiya li ser va tê meşandin bikaribin bi hevdu re cure bikin û li hemberî sîstema zordar dengê xwe bilind bikin daxwaza mafê xwe bikin yan jî mafê we tê desteserkirin bikaribin bi şûn de bigirin ev roj giring e. Ji ber wê yekê ez dibêjim eger ev roj bibe wasîla hevgirtina karkera û hilweşandina sîstemê zordar rojekî watedar e û dîsanê ez carek dî vê rojê li tevayê karkerê cîhanê bi taybet karkerên ku wateyê didin vê rojê li teva pîroz dikim. Gelê Kurd rewşekî wisa de li her çar parçeyê Kurdistanê hemû karker in. Mamosteyê wî karker e, tixtorê wî karker e, rêncberê wî karker e. Heta bazirganê wî di rewşa karkerî de ji ber ku di destê wan de Tev ji hêzek dî keda va dixwe, dimijê. Mesela bifikre li Bakurê Kurdistanê ne tenê karker in. Karkerê xûna wa tê mêhtin. Mesela çawa li ne li bajarê xwe diçin şirketekî de yan jî li karekî de kar dikin. Ji bo ku bikaribin karkeriyê bikin, ji bo bêhtir xûna wa bikaribin bimijin dagirker, wa dikişin metrepolê tirka de dixebitandin. Her wiha li Başûr rexmî ku ewqas sal yanî ji notê û heya niha xwe rê ve dibin, lê belê piranî cihê wê tu lê dinêrî niha şirketê tirka têne vê de xûna wa dimijin. Şirketê Ereba têne vê de xûna wa dimijin. Ne de hej demjimêr, hinek şirket deh demjimêr, neh demjimêr didin xebitandin û bi fiyetê erzan. Mesela nîv heq. Ji ber ku derfet nînin, wa bi xwe ti derfetê cuda nînin, ti derfet ji wan re nehatine afirandin û li milek dî hevgirtina karkeran nîne, sendîqê karkeran nîne, yekî li mafê karkeran bipirsê nîne. Ji ber wê yekê li cihê em bêjin karkerek sed dolarî derdixê 20 dolara tê xebitandin. Yanî rewşek wisa pir awarte heye. Rewşa Rojhilatê Kurdistan jî ne ji vê ferq e. Ji ber vê yekê ji her kesî bêhtir manedayîna vê rojê ji bo Kurda gelî giring e. Ji ber ku em bijin netewê din hinek ji wa kapital in yan jî hinek ji wa sermayedar in. Hinek jî karker in. Bes ya me bi giştî em karker in, havêja em ne tenê karker in. Em karkerî dijminê xwe ne. Yanî ewqas ewqas tirsnak e. Yanî xûna me ne yanî ew xûna me tê mêhtin ne li welatê me dimînê, derbasî welatê din dibe. Yanî ji ber wê yekê wane watedayîna vê rojê ji bo gelê Kurd li gor min gelê watedartir. Gelek spas dikin. Heval jiyan em dibînin ku li her derê cîhanê mixabin zilmek mezin li ser karkeran heye û keda karkeran ji nedîtî ve tê dîtin. Her wiha mafê karkeran tên dizîn jî. Hûn wek rojnamevanekê jin vê yekê çawa dinirxînin? Destpêkê wek rojnamevanekî ez Roja Karkeran yekê Gulanê li tevahî girtiyên azadiyê yên ku niha di girtîgehan de li ber xwe didin û di nava çalakiyê de ne li wan pîroz dikim û li tevahî şervanên azadiyê yên ku di kuzik û çeperan de li tunelên berxwedanê li ber xwe didin ku karkerên herî pîroz yên vê axê ne li wan pîroz dikim. Weke we jî da diyarkirin yanî sîstema heyî sîstema desthilatdar ya ku dewletê li ser xwe bingehê xwe ava kirî li ser keda. karkeran yanî bingehek hatiye avakirin, li ser xwîna karkeran, li ser qetilkirina karkeran bingehê dewletbûyînê, bingehê sîstema sermayedar, bingehê sîstema kapîtalîzm hatiye sazûmankirin û hatiye avakirin. Ger em di roja me ya îro de binirxînin, Rastî xwînmijiya karkeran û kuştina karkeran û karanîna karkeran di asta herî jor de em di roja xwe ya îro de dibînin hem li Kurdistanê hem li Rojhilata Navîn giştî jî hem ji dervey Kurdistanê li welatên Rojava yên ku dibêjin em qaşo mafê azadiyê diparêzin, em em azadiyê diparêzin, em demokrat in, em dewletên demokrat in ê herî zêde yanî yên ku şoreş Ji bo çîna karker li wan deran hatî avêtin û têkoşîn ji bo çîna karker hatî meşandin li Sovyetan niha mafê karkeran tê xwarin, niha li ser xwîna karkeran dewlet tên avakirin, şîrket tên avakirin. Enî ger em temaşe dikin yanî rastî jî mesele. Keda mirovan bi pêşketina teknolojiya heyî re, bi pêşxistina sîstema heyî re di hemû astan de tê xwarin. Mesela şîrketekî ji bo karekî karekî demek zûtir de bike teknolojiyekî pêş dixe belkî bi sedan yanî mafê sed karkeran zêdetir dixwe. Yanî dibe ku demekî zûtir de ew kar tê meşandin lê Ne karekî bi tendurist, ne jî karekî misele demdirêj û ne jî karekî bi feyde ye. Misele tu herî zêde dema tu temaşe dikî di çandiniyê de. Misele mînak misele di çandiniyê de li dewletên ji derve de taybet niha li Rojhilata Navîn jî pêş ketiye ji bo pirkirina çandiniyê Bi denayên çandiniyê tên leyîstandin ji ber ku berhemekî zêdetir û berhemekî bê vîtamîn yanî bê tem bê feyde tê afirandin. Yan jî ev jî li ser keda karkeran mesela rûniştandina keda karkeran yanî di demê berê de karkeran bi keda destê xwe bi xwehdana eniya xwe Ev ked hem bi fêkî berhemekî baştir û berhemekî feydetir dida destê kesan. Lê niha sîstema sermayeder ji bo feydegirtina xwe bi hemû şêwazan destê xwe kiriye nava keda karkeran re û keda karkeran tune kiriye û li ser keda wan xwe dide mezinkirin û pêş xwe pêş dixe. Qaşo yanî ev jî ji xwe re pêşketinekî dibîne. Yanî dema em temaşe dikîn mesela îşkence û kuştinên li Bakurê Kurdistanê li ser girtiyan çêdibin, li Başûrê Kurdistanê li ser girtiyan karkeran çêdibin. Yanî rastî di asta herî jor de niha dema em temaşe dikîn li ser karkerên Kurd îşkenceyekî zêde ji ber ku Gelê Kurd her tim neçarî bindestiyê hatiye kirin û xwestine gelê Kurd ji bo dewletên desthilatdar yên li Kurdistanê were şixulandin. Dema em temaşe dikin di şîrketên heyî de rastî jî mesela ji bo berjewendiyên şîrketan, ji bo berjewendiyên dewletê hemû karker tên şixulandin û feydeyekî ji bo qazancekî zêdetir şîrket yan jî dewlet bi dest bixe mafê karkeran tê xwarin. Enî ne ji aliyê parastinê ve ne ji aliyê aborî ve ne jî ji aliyê hatinçûyîn ve tu feydeyekî yê wê karkerî tune ye di xebata tê kirin de. Tenê yanî wê neçarî dewlet wê neçarî wê xebatê dike, birsî dihêle, tên dihêle û xwe neçarî wê yekê dike, mecbûr ji bo ku debara xwe bike, ji bo jiyan bike, mecbûr xwe pêwîstî bi wê şîrketê, pêwîstî bi wê dewletê, pêwîstî bi wê karî dibîne û neçarî wê karî dibe. Dema kar jî dike yanî ne di berjewendiyê xwe de wî karî dike, ji bo ku neçar e tihê hiştin, ji bo ku neçar e wê xebatê bike, ji bo debara malbata xwe bike neçar e wê xebatê bike. Tişta ku tê ferzkirin, tişta ku tê daxwazkirin, tişta ku li ser tê sepandin mecbûr dike yanî vê yekê dipejirîne. Ji ber ku sîstemek wisa hatiye rûnişkandin êdî mesela bi hemû şêwazê ve însanan teslîm digire û ji bo xwe dide xebitandin. Yanî niha jî di roja me yê îro de giştî şîrketên heyî Ji bo ku keda karkeran ji bo xwe berjewendiyê xwe bi kar bîne wê neçarî xwe dike û wê neçarî ew biryarên ku ew dide li ser karkeran. Li ser wê ferz dike û li ser wê disepîne û dibêje tu neçar î ger tu vê van pêwîstiyên min pêşwazî nekî ez ê karek nedim te, ez ê aboriyek nedim te û wê neçarî wê xebatê dike û wê jî ew jî neçar dibe yanî di bin wan şert û mercên tengas de di bin wan şert û mercên yên mirinê jî jiyan dike lê neçarî wê karê xwe dibîne û neçar wê karê jî dike. Baş e spas dikin. Mamoste pkk tevgereke karkeran e û ji navê xwe jî diyar e. Hûn wek mamoste girîngiya ku pkk didin karkeran çawa dibînin û gelo çima pkk partiyeke karkeran e? Derketina pkk bi xwe ji bo parastina çîna bindest bi taybet beşê proleteryayê. Ji xwe bi wê armancê jî ew nav lê hatiye kirin. Li vê derê gotinika serokatî dixwazim wisa bênim ziman. Serokatî dibêjî ne ku ji ber ku ez kurd im, ji ber ku ez kesekî sosyalîst im, ez mafê hemî karkera diparêzin ji ber wê yekê me serî li vê rgê daye. Yanî eger ez ne kurd jî bama dîsanê min ê ev tevger bida destpêkirin. Li ser vê dîrok baş nayê bîra min demekî yekî rojnameger ji serokatî dipirsê dibê hûn dibên em yanî mafê hemû karkerê cîhanê diparêzin gelo çima navê we Partiya Karkerê Kurdistanê ye? Çima ne Partiya Karkerê Cîhanê? Bersiva serokatî wisa ye, dibê em hemî karkerê cîhanê diparêzin. Bes demê ku rojnamevan vê pirsê dike, serokatî bi hêrs dibe dibêje eger tu eslê xwe înkar bikî tu ne kesekî bêrûmetî. Yanî em ji ber ku Kurd in me gotiye Kurd, ema ji ber ku em mafê hemî karkera diparêzin me navê partiya xwe kiriye Partiya Karkerê Kurdistanê. Bi her çiqas navê Partiya Karkerê Kurdistanê bê jî lê di rastiya xwe de parêzvanê hemû karkerê cîhanê ye. Di aliyekî dî dema em derketina PKK temaşe dikin, dema PKK derdikevî ji dijmin zêdetir axa û begên Kurdistanê yê ku xwîna karkera dimijin hemberê PKK'ê radibin. Mesela eva li Siwêrekê çêdibe, li Hêlwanê çêdibe, li Batmanê çêdibe. Li Urfa yê li cihên cuda cuda derdikevin û heta niha jî ew ê ku xwîna karkera dimijin pkk re nabin yek. Nikabe bi yek. Ji ber ku ew berjewendî ji destê wan derdikevî. Sanciyê herî mezin, janê herî mezin, şehîdê herî zêde PKK ji bo parastina karkera beşê bindest dan. Heta mesele milîtanên PKK'ê destpêkê ji teref axayên Kurd ve hatin qetilkirin. Yanî avêtin ewa avêtin patoza. Yanî eva dîroka wê diyar e yanî. Ji ber wê yekê PKK derketina wê bi xwe ti cara wisa mirova ji hevdu cuda nagirê. Ji ber ku yê tê perçiqandin beşê karker e. Yanî mamostayê tê perçiqandin, karkerekî ji rêzê ye tê perçiqandin. Yanî her der her derî heta ji dixtor bigire heta her beşê karkera di vê de cih digire û li gel PKK'ê parastina teva neçariyek. Belê gelek spas dikim. Heval jiyan li Başûrê Kurdistanê wek tê zanîn zilmek mezin ya PDK'ê li ser karkirin heye. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê jî ev zilm ji aliyê akp û MHP ve tê berdewam kirin. Hûn wek rojnamevanekî jin vê yekê çawa dinirxînin? Taybet bêmafiya ku li karkerê jin tên kirin tu çawa dibînî? Wekî we jî da diyarkirin li Bakurê Kurdistanê jî li Başûrê Kurdistanê jî yanî zilmekî zêde li ser xebatkar yan jî karkerên ku niha di xebatên civakî, xebatên. Çandinî, xebatên yanî hemû xebatên ku tên kirin karker di bin îşkenceyê de, di bin zilmê de tên destgirtin. Li Başûrê Kurdistan jî heman tişt, li Bakurê Kurdistan jî heman tişt. Yanî ji ber ku sîstema PDK'ê sîstemekî ye mesela dixwaze xwe bişibîne sîstema dewleta Tirk, tişta ku li Bakurê Kurdistanê niha li ser Karkerên Kurd li ser karkerên Tirk jî di heman şêwazê hemû mesela pêkhateyên li Tirkiyeyê tên jiyan kirin ne tenê Kurd giştî karkerên li Kurdistanê û li Tirkiyeyê jiyan dikin di bin îşkence û zoriyekî mezin de jiyan dikin û rû bi rû yanî karên ku ne yanî naxwazin de tên xebitandin û ser berjewendiyên dewletê tê neçarî xebatê tên kirin. Ji ber ku li Başûrê Kurdistanê jî sîstemekî dişibe ya dewleta Tirk û dixwaze enî bingehekî ya dewleta Tirk li Başûrê Kurdistanê were sazûmankirin, enî ji ber wê yekê jî ew îşkence û qetilkirina karkerên Kurd û yên Tirk li Başûrê Kurdistanê tê meşandin, li Başûrê Başûrê Kurdistanê jî heman Kiryar tên kirin li ser karkeran ew kiryar tên kirin. Enê mafxurina wan enê budçeyên mesela heta niha jî mesela tê dîtin li mamosteyên li Başûrê Kurdistanê enê gelek xebatkarên li Başûrê Kurdistanê xebat dikin ji bo budçeyên ku mafê wan e bigirin radibin xwepêşandan lê li beramber sîstem ji bo ku dengê karkeran dernekeve dengê wan Neyê derxistin, yanî çapemeniyê li çapemeniyê gev dixwe ji bo ku nûçeyên heyî yên derbarê wan de neyên çêkirin. Li baş mesela li dema temaşe dikî li Bakur jî heman tişt tê kirin, li Tirkiyê jî heman tişt tê kirin. Mafê karkeran tê xwarin lê dema nûçeyek tê çêkirin derbarê van mafxwarinan de mafxwarinan de nûçegihan tên hedefgirtin. Li nûçegihanan jî heman gef tê xwarin ku ev nûçe neyên çêkirin. Derbarê karkeran de xebatên tên kirin de, mafxwarinên tên kirin de nûçe derbarê van xebatan de neyê kirin. Ji ber çi? Ji ber ku ew tişta ew dikin di bin perdeyê de bimîne. Yanî şêlo bimîne û tişta ku dixwazin li ser karkeran bikin ji bo ku kes nebîne, ji ber ku kes nebihîse, ji ber ku kes guh lê nebe, yanî her tiştî yanî mafê xwe dibînin û zilma li ser karkeran didin meşandin weke mafekî ji xwe re dibînin û wê mafî jî bi hemû şêwazê yanî pêk tînin û li ser karkeran ferz dikin. Dema temaşe dikî mesela niha herî zêde jî di aliyekî din de jî karkerên jin Rûbirûyê îşkence, tacîz, tecawûz her tiştê li Bakurê Kurdistan jî li Başûrê Kurdistanê jî yanî rûbirûyê hemû îşkenceyên deronî û fîzîkî tên. Yanî ji ber ku ji xwe li aliyekê bûyîna karker zehmetiyekî gelek gelek mezintir e lê di heman demê de bûyîna karkerekî jin jî Yanî du qatî wê zêdetir zehmetiyekî li beramberî mesela weke jinekî xebat kirin hem di aliyê siyasî de hem di aliyê civakî de hem di aliyê çandinî de hem di aliyê jî aborî de. Enê ji xwe li Başûrê Kurdistanê li Tirkiyeyê jî dema temaşe dikî sîstem rê nade jin weke tê xwestin xebat bike. Yanî weke tê xwestin karkerî di nava civakê de bike. Rê pêşiya wan tê girtin. Yên ku dikin jî ji bo ku astengiyê re rû bi rû bihêlin her tiştî dikin. Yanî ji ber ku ev rojane hem di nûçeyan de tên dîtin, hem em bi çavê xwe dibînin, hem em roj rojane rû bi rûyî wan tehdayî, îşkence û kuştinê jinan tên û ev jî hem hindek di bin navê kar de tên kirin, hindek di bin navê namûsê de tên kirin, yanî şêwazên cuda cuda li ser rêyan, li ser cadeyan mesela jin Rûbirûyî îşkence her tiştî tên. Yan jî dewlet ji bo ku xwe mafdar derbixe, yanî ev kirinên xwe yên li ser şinê yanî weke rewa dide nîşandan. Belê spas ki mamoste bi ambargo li ser Mexmûrê re tevahî karkerên wargehê ji Herêma Kurdistanê û taybet ji Hewlêrê hatin avêtin. Pereyên gelek ji wan nehatin dayîn û em vê yekê wek dizî bi kar tînin. Hûn van nêzîkatiyên PDK'ê taybet yên li ser karkerên Mexmûrê çawa dinirxînin? Bi wê ve girêdayî niha karkerên wargehê li ku derê kar dikin, di kîjan şert û mercan de kar dikin, mafê wan tê parastin yan tê binpêkirin? Vê yekê em bikarin kêmekî rewşa karkerên wargehê di roja me îro de em binirxînin. Hikûmeta Herêma Kurdistan berê jî bi awayekî bi rêk û pêk nehatibû rûniştandin. Ti cara karkerekî li Herêma Kurdistanê. Perê wî ne di bin garantiyê de bûn. Yanî ewle ne di bin ewleyiyê de bûn. Mesela eger kesekî ji malbata Barzanî tu jê re bixebitiyayî eger bixwestayî û daba û nexwesta nedaba. Yanî li guhê vîya û ojdana wî bû. Ji ber wê yekê ji xwe berê de ev pere dihatin xwarin. Bi taybet eger girêdanê wê bûye malbata mezin re heba yê xwediyê kar, pir rehet kariba bixwe û ti hakim û mehkeme û parêzer jî pir zêde nikarin tiştekî bikin. Ya rewşek wisa bû. Ha sedemê rêgirtinê me got yanî her çiqas Hikûmeta Herêma Kurdistanê heye, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê heye, eva pir wisa şiklî ne ez dikarim wisa bêjim. Ji ber ku li hêviya fermanekî ji aliyê Tayyîp Erdogan ve ji we re bê tevdigerin. Heta ku pêvajoya aşîtiyê dewam dikir, çûnhatina Hewlêrê pirsgirêk tune bûn. Bes demê ku ew bi dawî hat û û êdî pêvajoya şer dest pê kir, bi firmana ku ji rêveberê we yê rastîn Tayyîp Erdogan hatî, rê qut kirin. Dema rê qut kirin bêguman gelek mirovê ku berê li wê dê xebitîne perê wan li wî alî man ji ber ku êdî nekarin herin bistênin. Eger yek bi rêyên qaçax karî biçê jî xwe gihand bê wa dera jî ew mirovê li hemberî wî eger yekî wisa bi ojdan bê wisa ji dilê xwe gotî ez ê bidim ez mafê wî nexwim eger ne wisa bê êdî perê wî hatin xwarin hatin yanî ti kesî nekarî bistênin. Ji ber wê yekê êdî bi sedhezarê dolara li Herêma Kurdistanê mafê karkerê wargeha Mexmûr hat xwarin. Ha dîsa jî ji ber ku Kurd bûn, ji ber ku li Herêmê Kurdistanê encax dikarîn bixebitin, demekî ev bandorek pir xirab kir. Ji ber ku êdî nekarîn bi terkî ve herin. Her çiqas weke wisa qismî çûna Silêmaniyê çêbibe jî bes li wê derê jî astengî hatin derxistin. Yanî em nikarin bibêjin Wisa mafekî ji Kurdê yanî ji karkerê Mexmûr re hat dayîn yê wargeha Mexmûr a Şehîd Rûstem Cudî ji wan re hat dayîn ku li wê dê azad bixebitin. Wê derê jî bi pirsgirêka re rû bi rû ma. Belkî hinekî rewşa wê li gor ya Hewlêrê baştir e lê belê yanî pir zêde ne cuda ye esas. Ji ber wê Kurdek ya jî karkerekî Mexmûrê ji bo herê Silêmaniyê rastî de niha rasta rast herê Silêmaniyê du saet û nîv tê ji Mexmûr yanî ji wargehê tê derbasî Silêmaniyê bî. Bes karkerê me ez bi xwe bûme şahid ez bi xwe çûme heşt demjimêr em rê de mane. Çimku divê ku ew riyê, ew riyên ku di bin desthilatdariya Ereba de Kurd û Tirkmen lê tine ti tê re biçûbayî. Yanî Kurd, yanî Tirkmen ji xwe wek Tirka tevdigerin, Kurd jî bi daxwaza mala tê zanîn mala Berzan yê ku niha hemû fermanê xwe ji Tirkiye digire, astengî dihat kirin. Li alîkî din çûna Kurda yanî ya karkerên wargehê çûna Bexda heye ya Besra heye ya Mûsil heye li kûdê heye. Li va dera vê carê pirsgirêkê ziman derdikevin. Dîsa dixebitin şineka re Gelek jê perê wa tên xwarin. Ji ber ku xwe nika xwe biparêz ji zimanê wa tê nakê. Yanî pirsgirêkê wisa heye. Belkî niha em bêjin hindik hindik êdî fêrî ziman bûn çêdibe, hinekî neçarî jî bê neçar in xwe fêrî hin tişta bikin. Bes rastî de êşandinê gelek mezin çêbû heta ji ber ku rê rê girtî bûn riyê nenas xwe dan gelek şehîd di rê de me yanî gêvî gelî çêbûn heta besa carna 4-5 gên ciwan bi hevdu re di encama qezayan yan jî ya terefêkê de jiyana xwe ji dest dan. Yanî em bûn şahidê va bûyera. Hemî sedemê wê ev rêgirtin rêgirtin e yanî. Ji ber çawa bû? Ev Trembêlê diçûn, erebê diçûn, nefer dibirana Bexda yan jî mentiqê ereba ji ber ku xwe riyê qaçax didan. Riyê qaçax jî hebûna DAIŞ'ê heye. Ji ber ku nekevin destê DAIŞ'ê li va riyên ne fermî de neçar bûn leza xwe zêde bikin û ev lez dibû sedemê qezayê û kuştina. Ji ber wê yekê qedrekî mezin ser gelê Kurd yanî bi taybet gelê wargehê di encama girtina vê riyê de çêbû. Ez hêvîdar im ku ev kesê ku xwe weke Kurd bi nav dikin jî vê rastiyê bibînin û ji vê xeletiyê xwe bidifirin. Belê gelek spas dikim. Heval jiyan li Mexmûrê her salekê Gulanê bi şêwazên cuda cuda tê pîrozkirin. Gelo îsal çi amadekarî hene karkerên wargehê wê yekê Gulanê çawa pêşwazî bikin? Wek tê zanîn yanî civaka Mexmûrî civaka yanî 90% civakek ji civaka karkeran pêk hatiye. Yanî hemû ferdên vê civakê karker in yanî ji çanda kurdî hatine û hemû aliyan de hem yek ji mala xwe re karkerî bike yek ji derve re karkerî bike û dema tu temaşe dikî yanî derfetekî wisa dema penaber çêbûyî de derfetekî wisa yê xwendinê tune bû. Niha jî giştî mesela û derfetê zanîngeha û yan jî bûna Xebatkarekî cudatir ya wargehê tune bû, hemû niha jî endamên vê wargehê weke karkerekî li aliyê Iraqê li bajarên Iraqê xebat dikin û karker in. Ji bo vê jî girîngiyekî taybet ya Roja Karkeran ji bo vê wargehê heye û her sal bi coşekî cuda, bi pîrozbahiyan, bi daxuyaniyan, bi lidarxistina mihrîcanan Ev roj tê pîrozkirin. Îro jî yanî îsal jî amadekariyên pîrozbahiyekî berfireh weke festîfalekî bi navçeya Mexmûrê re tê kirin. Yanî cara yekem e gelê wargehê bi navçeya Mexmûrê re pîrozbahiya xwe yanî weke yekê gulanê wê bi navçeya Mexmûrê re bi pêkanîna pêşbirkên kurdewarî, lûstîkên kurdewarî wê cara yekemîn li wargehê Ev roj yanî yekî gulanê li wargehê were pîrozkirin û ji bo wê jî ji niha de amadekarî li Mexmûrê tên hatine destpêkirin û em hêvî dikin yanî giştî gelê me beşdariya xwe tê de çêke û rojekî xweş bi hev re derbas bikin. Belê gelek spas dikim. Em herî dawî bangên we bigirin. Divê karker yekî gulanê çawa pêşwazî bikin û girîngiya yekîtiya karkeran di roja yekî gulanê de çi ye? Weke mamostayekî karkerê Kurd Ez banî tevayê karkerê cîhanê bi taybet bi taybet karkerên gelê Kurd banî gelê Kurd dikim. Eger em bixwazin dawî li vê zordariyê bêanîn, eger em bixwazin êdî mafê me neyê xwarin, eger em bixwazin serbilind, serfiraz, bi rûmet vê dinyayê de jiyan bikin, divê em li hemberî zalim û zordara bibin yek û heya dawî li ber xwe bidin. Silav û rêz. Em peyama we jî bigirin. Ez jî bang li tevahî karkerên Kurdistanê û tevahî karkerên azadîxwaz yên ji bo keda xwe têkoşîn dikin bang li wan dikim ku yekîtiyek ya xwe ya karkeran ava bikin. Yanî sendîkayên karkeran werin avakirin û ji bo parastina mafên karkeran, ji bo parastina mafên karkerên jin Yanî di nava xebatê de bin û xebata tê meşandin divê bi şêwazekî cudatir, bi şêwazekî xurttir û li mafê xwe bibin xwedî, mafê xwe di destê desthilatdaran de nehêlin û ji bo ku mafê xwe ji desthilatdaran bistînin têkoşîna xwe bilindtir bikin û mezintir bikin. Ji ber nexwendinê we em gelek spasiya we dikin. Sax be, gelek sax be. Belê guhdarvanên me yên hêja, me di vê xeleka bernameya xwe de bi mêvanê xwe re têkildarî yekê Gulanê Roja Karkerên Cîhanê bi berfirehî nirxand. Em li virî gihiştin dawiya bernameya xwe Rojeva Mexmûrê. Heta bernameyek din bimînin.